60 salan kezê digerim nizam ke kudo herim kuro lê dê mirê dûr rawere. Dado qurba xelkê doylanîk min doy wefa goristêna. Gotî her zemanê te Sultan Mendûh e. Gotî ez ê herim cem Sultan Mendûh. Heke navê min bibêjî çerê. Ez li gund bûm, gundekî bi navê Çavşeliqya. Navê wê rastîn Çawiş Elîkeye ye. Yê berê jî Gulamîran jî re dibêjin. Avê ku min lêkolîn kir. Sala 1972 ya heştê meha Adarê ez hatim dinyayê. Avê ku diya min dibêje rojekî pêşemê. Hema di nasnama min de dehê meha Adarê nivîsandiye sê ro dereng e. Ez li gund mezin bûm. Heta 14 15 saliya xwe ez bibêjim. Min dibistanê sala 1978 bû min dest bi dibistana seretayî kir. Heta 83 83 84 da min xilas kir. Piştê wî ji ber ku nasnama min tune bû. Malbata me bi giştî bê nasname bû. Tenê bavê min hebû. Yani em kitim bûn em bêjin. Ji ber wî di sala 1986 da nasnama me bi giştî hat derxistin. Piştê wî min dest bi dibistanê divê min bikirana. Min li Amedê li Diyarbakir Ortaokulu jê re digotin. Paşê bû Melik Ehmed Lisesi. Min li wê dirê dest bi dibistanê kir. Heta çend dibistanên navîn em geriyan qebûl nekirin. Gotin em gundiya qebûl nakin. Min li lîseyê jî li heman dibistanê xwend. Çunkî me qedand û dibistan veguherî lîsê bû Melik Ehmed Lisesi. Not û yek, not û doya da min lîsê xilas kir. Piştê min xilas kir ez derbasê zanîngeha zindanê bûm. Me girtin. Me girtin min avêtin zindanê. 12 sal ez di hewsê de mam û ez derketim piştê wî min zanîngehê jî xwend. Beşa têkiliyên navnetewî. Niha zanîngeha du jî ez dixwînim. Beşa edebiyatê ez dixwînim. Di bûyîna min de hişmendiya kurdîtiyê hebû ev ya ji ber ku bavê min sêgda bû mala bû. Mala bû malatiyê nedikir. Şo wextê min anî bajêr jî got 20 sal min xwend got em dev ji wî berdin got em ji xwe dibistanê bixwînin. Ji ber wî malakî welatparêz bû. Eleqa wî li ser Kurdî jî hebû, kurdewariyê jî hebû û gelek berhemê ku derdiketin wê çaxê qedexe bûn. Digihîştinê jê re yanî digihîşt destê wî em jî biçûk bûn me dixwend. Ez hê min dest dibistana seretayî nekiribû min li cem bavê xwe dibist perwerdeya Erebî bi Kurdî dît. Yani zanî di Erebî de bi Kurdî tê vegotin. Min wisa kir ez beriya dibistanê hînî xwendin û nivîsandinê bûm. Û ji xwe Mala Cizîrî di mala me de kêm nebû. Ehmedê Xanî di mala me de kêm nebû. Û derdorê bavê min jî yani yê ku dihatin. Pirê jê ê vê derdorê bûn. Mala me jî ji ber ku mala mêvana bû her tim dihatin û em ez jî ê mezin bûm ji xwe. Min hem xizmetê ji wan re dikir hem jî min ez tevlî van sohbeta dibûm. Ez bi wî awayî mezin bûm. Ji xwe dibistanê wextê me dest pê kir. Par di fuara TÜYAPê min mamosteyê xwe yê dibistanê yekemîn dît hat Eşref Köysu. Mesela ew bi xwe me pê re bi Kurdî diaxivî beriya heştê bû ji ber ku bi me re bi Kurdî diaxivî bi malbatê re bi mamê min ware bapê min ware giştî wisa bû. Piştê heştê du mamoste hatin gundê me yek Tirk bû yek Kurd bû. Mesela ê Kurd ji me re qedexe bû. Kurdî qedexe dikir lê ê Tirk eleqe nedikir. Navê min bi xwe di resmiyetê de ji ber ku hênan ez ketim bûm dibistanê bên nasname xwend. Navê min Azad bû. Biçûkî de ji xwe min navê min Azad danî bû. Ji ber ku navê min Azad bû mamosteyê me Kurd ew li gund jî dima navê lay xwe jî çêbû navê Azad danî. Lê ê Tirk jî navê Özgür danî ew jî çêbû. Mesela Özgür bi Tirkî. Hînê Kurdî bû di ewkê me de lê di dibistanê de qedexe bû. Tiştê ku nakokî di serê min de bû dihatin mesela. Mamoste jî welatparêz bûn ji xwe yê Kurd. Dihatin di malê de bi me re bi bavê me re diyê me re bi Kurdî diaxivîn. Bi gundiyê re bi Kurdî diaxivîn lê ji me re Kurdî qedexe bû. Ev ya problem bû ji bo me. Ev ya min wek nakokîkî di serê min de çêbû. Lê wek Kurdî û Kurdewarî xwe Kurd nehîskirin tiştê wisa di me de çênebû çunkî Malbat bi xwe ewk bû yanî bavê min Xwedê jê razî be û zû rehmet kir. Ew di wê hêlê de perwerda malbatê ji me re hinkî çêbû. Em em neh xwişk û bira bûn. Çar pênc xwişk çar bira birakî me jê bû mir yanî em deh bûn lê neh em çê ewk bûn. Yê law ez mezin im xwişkekî min a ji min meztir heye. Em tev Bi vê perwerda malbatê derbas bû. Û bi giştî jî em di nav in. Tu zanî yanî piştê ku nav serbest bû jî dîsa mesela xwe birê min û xwişka min a ê biçûk ê herî biçûk bû hene. Mesela ewana jî me karibû navê wan ew kirin dîsa jî me got bira navê wan ê resmî cuda be navê din ê mesela berxwedan e em jê re dibên navê endam e di resmê de lê me berxwedan a din ê Nesrîn e mesela em jê re dibên Eylem. Bi wan awa yanî em di nav in. Çunkî resmiyeta me ya kurdewarî cuda ye, resmiyeta dewletê cuda ye. Wala sedem ji xwe kurdî û kurdewarî û em ji ber ku li gund bûm, ji xwe min dibistanê dixwend ez diçûm û dihatim. Gund nêz e, li vir 15 20 deqe, 25 deqe nêzê Amedê ye li ser Sûrê ye. Ji ber ku ez diçûm û dihatim, ê tu bikî nekî notî not û heta not û du ya not û sê ya not û çar ya not û pênc wan tekoşîn gelek bilind bû. Tekoşînê de çûndin û hatin jî hebûn yanî zêdetir Yên ku tekoşînê dikin, tekoşerên Kurda eleqe jî hebû. Li bajêr jî em dîsa eleqedar bûn. Mesela Yekîtiya Xwendevan hebûn, xwendekar hebûn yê ku em bêjin di vê tekoşînê de ew dikirin. Ez bi xwe yek ji wan bûm jî. Lê li gund ji ber ku hinek girtin çêbûn û navê me jî dan ez jî hatim girtin. Ez hatim girtin hem li ser vir hem li ser gund. Doz hat vekirin. 22 sal û nîv ceza dan min. Ji viya divê 18 sal em raketin. Û 2004 wan da qanûn guherandin. Yê me ew kirin. Ceza kêm kirin. Ez 12 sala raketim, piştî wê ez derketim. Ji xwe eleqa min û Kurdîtiyê ji xwe yanî ne ku ez bibêjim bi zanîn ez bim Kurdî ji xwe meriv Kurd e. Meriv di nav em bêjin bi rêya bavê min nav vê tekoşînê de bûm. Û vê dema ku em lîsê jî dixwend demkî zêde Kurdî û Kurdewarî ketibû rojevê. Yanî parlamentoyê bi Kurdî dihat axaftin, son dihat xwarin. Grevên birçîbûnê hebûn, yanî tekoşîn gelek bilind bûbû û ew jî li ser me jî bandor dikir. Me jî nav xwe de wekî din dikir. Me pirtûkê kurdî belav top dikir, belav dikir yê qedexe. Ji xwe wê çayê qedexe bû. Wekî din me pirtûkê şoreşgeriyê distan belav dikir. Ev karê me bû yanî meriv hinkî ciwan be, meriv ew ke jî. Meriv Xwînger me jî, xwînger me jî di wê hêlê de me ew kir. Ji xwe ez ji ber ku hem kurdî min zanibû ji berê de zanibû yanî pirtûkê me yê ku her tim berê ku cemsewerin digotin min berê ku bavên ser min got me pirtûkê xwe vedişart ê bavê min. Yanî Mem û Zîna wê çaxê tê bîra min armanc hebû pirtûkên dibistanê yên ku li Başûr dihatin çapkirin hebûn. Bavê min wê demê Li bêtir çi yanî wek seyda bû ji ber wî eleqa wî li ser hebû yanî. Diçû dihat jî hinkî hevalê wî yê ku ana ew dikin dîsa ew hebû. Ev ser me jî bandor kir. Û bi taybetî jî wextê ders da min. Da min û xwişka min ders da erebî lê bi kurdî. Mesela Nûbiharê bi xwe me ezber kir Nûbihar Ehmedê Xanê. Ev ya tu bikî nekî bandor dike li ser meriv. Bi wê ew kem re paşê Ez nebûm Kurd. Ez xwe Kurd bûm, Kurd mezin bûm, hê jî Kurd im. Yanî ji me mesela Kurdîtî tişkî ne anormal e. Mesela hinkî bi Kurdî diaxivin ne anormal e, ji me normal e. Ez gava ku bi Tirkî diaxivim ji me anormal e. Wê çaxê ji xwe di not û di doya de ez hatim girtin. Piştê wî ji xwe êrîşê zindana jî kirin. Epey ew kirin. Mesela li hundir ê min ji ber ku ez hinkî nêzî kurdî bûm. Yani nêzî kurdî ne ez kurd bûm. Bi kurdî jî ez min dinivîsand. Dosyeyê min ê helbestê min ê kurdî hebûn. Ew jî hatin girtin bi min re. Hebkî di heb tenê man. Ê dinê heta min wê çaxê. Kovarkî hebû li çiyê derdiket. Min heta dosya kişand ji wan re jî. Ew ê ku min daye ew hat girtin ji xwe wî navê min da. Û ê ku kopya li cem bû ew jî hat girtin. Yani ez min ew kekî jî helbestkî jî şandibû ji kovara Rewşenê re wê çaxê nû derketibû. Min şandibû ez çûm ketim zindanê hat weşandin. Pir kêfa min hat mesela min digot cara ewil ew kirin hêna li cem min e wê nusxexanê. Lê di piştê ku ez çûm zindanê li wê li derva jî min hinkî mam hevalê me hebûn. Min dersa kurdî dabû wan jî. Li zindanê jî min xwest bi kurdî be. Mesela cara yekemîn ez karim bêjim zarê me girtiyê PKK mesela di wê de bi zorê daxuyaniya nav navxweyî bi kurdî çêkir. Min bi xwe da çêkirin. 94 bû ya jî 95 bû. 1995 wan da bû. Di wê demê de me parastina bi kurdî janî rojevê. Gelek wê demê ew çêbûn. Wextê hat rojevê min ceza xwaribû. Me parastina xwe kiribû bi tirkî lê min ceza xwaribû lê gelek hevalê me wê çaxê parastina xwe bi kurdî kirin. Ew ji qebûl nedikirin. Ewanê parastina kurdî jî dîsa me amade kir. Li zindanê dîsa me surgunê Entabê kirin. Ew greva birçîbûnê ya mezin hebû. Ew wê çaxê çepê Tirka jî ket 96 da. Me ji vir bi halê birçî birin gêre birin Entabê li wê dirê piştê ku qediya me surgunê Giresunê kirin. Li wê dirê mesela me bi taybet ana pirtûka min a zimanê Kurdî ew ji wê dirê derket. Me bi taybet şeş meha me tenê perwerdê bi Kurdî dît. Ne tenê zimanê Kurdî, perwerdeya bi Kurdî ya siyasî ji wekî din jî. Dizanî zindanê de Perwerde heye yani navxweyî jî heye. Wextê ja beşa perwerda Kurdî jî min ew kawê amade kir. Ew amadeyî bû pirtûka zimanê Kurdî. Min ji xwe şand derva jî hinda bû ez piştê ku derketim min çap kir. Yani tiştê ku bala min kişand li Gîresunê min du dosya amade kiribû. Yek jê bi tirkî bû yani çîrokên bi tirkî yek jî bi kurdî bû. Eva kurdî mesela viya ne ne nedan. Me kir nekir nedan derva. Müdüriyetê filan û me kir nekir nedan. A tirkî di hemen şandin a kurdî nedan. Me bi dizî ji xwe veşa derxist derva lê viya mesela ji min re bû. Min got ez tu cara heta ku ez kurdî têr nebim, însana têr nekim ez bi tirkî nanivîsim. Mana dosyayê min di sê heb dosyayê min ê bi tirkî hene. Wek pirtûk nivîsandin li zindanê. Yanî ema min dosyaya min a helbesta hebû ew hinda bû ji xwe. Ew min amade kiribû di daktîloya wê çaxê daktîlo bûn min amade kiribû. Ew hat girtin. Yanî bi min re hat girtin nedan ji xwe çû. A ku çûbû me şandibû ji bo wê çaxê kovar kî hebû wela dengê çiya bû tişkî wisa bû. Gere bigihîştene wir ew jî negihîşt wirê. Ew çû lê yanî wek nivîskar ez karim bêjim 92ya da min dest pê kiriye. Yanî nivîskariya min ewka min aslında ji biçûkiya min da. Ez hê li orta û li dibistana navîn bûm. Carek min ji xwe wisa got. Ez Kurd im serbilind im. Ez Kurd im serbilind im. Çavê neyaran dirjînim heqê xwe ji wan distînim. Wisa got. Bavê min bîst got çiqa xweş e zanî. A wê hêzê ji min re çêbû. Yanî ji wê bi şûnda min bala xwe da ser karê edebiyatê ya kurdî. Lê tu bikî nekî meriv di 92ya de ciwan be û siyaset germ bûbe meriv nikare ji dûr jî bibe. Li zindanê jî li derva jî hep ana jî karê min her ew e. Min wekî ku min got pirtûkek çû ya helbesta bû. Ew tenê yek jê xilas bû. Di sê heb paşê min hat bîra min min nivîsand wê çaxê di zindanê de li pirtûkên Kutubxanê yê ku ciyê vala min di wan de nivisand. Ew wê çaxê di hişê min de mabûn min nivisand wek akrostîş. Evên xweş e bi azadiyê tişkî wisa. Di dervayê wî de wê dosyayê çû. Ew hinda bû. Piştî wî li zindanê zimanê kurdî dosyakî yanî du dosya helbest hatin çapkirin piştê ku ez derketim. Lê helbestên zindanê ne. Yek bi navê Teşî yek jî bi navê Rêwî. Niha ji nîvî derva nîvî zindanê jî bi navê Hêvî yek heye. Belkî bigihîje Fuara Amedê. Ev sê helbest pirtûka zimanê kurdî jî ji xwe min çîrokayê got. Wekî din jî çîrokê min hene. Di zindanê de herî zêde min yanî viya û xêz û tişmişta min wisa kir. Romankî min heye. Niha min di zindanê de nivîsand sêbaneyê yanî sê beş e. Di zindanê de beşa yekemîn xilas kir. Beşa duyemîn nîvî bû. Wextê ez derketim nedan min. Tîpa F'ê ya Sîncana Enqerê. Nedan min sewciya desta serê. Lê ya dinê beşa yekemîn min derxist, min nivisandiye ana ser dixebitim. Çîroka Kurda ye yanî çîroka sê ceribandinên desthilatiya Kurdan e. Yek jê Medya ye, yek jê Mehabad e, yek jê jî Kurdistan e. Kurdistan pêvajoyê nam tê de ne ji xwe. Lê ya Medya û ya Mehabadê têkçûyîn e. Ji Mehabadê dest pê dike paşta diçe. Mehabad tê zarokên wenda ne. Medya bavên bêbext in. Bav çunkî dikin qurbana xwe çîrok wisa. Lê Kurdistan jî diyên bi rehm in. Ew ê dî Kurdistanê jî ava ku vê pêvajoya ji xwe. Wisa sêbane ye. Ya yekemîn xilas bûye. Nizanim ez karim pê re bigihîjimê ji ber ku weşanxane jî heye piçkî min wextê min digire. Yanî Yan yekê kurd pişkî di ferqa xwe da be. Yani ê me ji ber ku min goya Xwedê rehma xulekê bavê min. Ew xeyalê me çêbûn ji xwe di civatê wan de çêdibûn. Çunkî bi Kurdistanê em radibûn bi Kurdistanê rûdiniştin. Yani di nav qada malbatê de malê de Kurdistan hebû. Me Kurdistana xwe ava kiribû. Ji xwe min di helbesta xwe ya dawî de me Kurdistana xwe ava kiribû yani Kurdistana me hebû ji xwe. Di mala me de hebû. Muhîm Kurdistan bi giştî erdnîgariya Kurdistanê de ava bibe. Mesela xeyalê min ku Kurdî vê pêvajoyê min jî yanî me Kurdî qedexe bû. Em wextê dihatin ji gund dihatin bajêr qesetê me hebûn mesela. Bi ditirsiyan me diguhert mesela wextê cihê kontrola min dihatin diguhert. Dest nivîsê min hebûn mesela ez ditirsiyam wextê ez diçim û dihatim. Demkî şûnda ew rabû. Ew yanî fîîlî qedexe rabû paşê resmî jî rabû li hê tam ranebîye. Min xwe di wê qadê de dît ez dibînim û tiştê ji ma xeyal tiştê ku pêk jî anî yanî ji ma pêk hat ya jî min dît pêk hat. Mesela malbat bi kurdî be çawa min mezin bû dixwazim zarokê min jî wisa. Zarokê min nizanim bi min re bi tirkî biaxivin. Ez gava ku bi tirkî carna ez diceribînim ji wan re ecêb tê ji min re jî ecêb tê. Yanî ev tişkî pir normal e yanî. Ev ya mesela ji ma xeyal bû. Çawa ku ez ji dê û bavê xwe wisa hîn bûm. Gund gund çandkî cuda ye yanî. Ez belkî em li bajêr man loma nizanim piştê gund şewitî gundê me ji ber ku şewitî yanî em bi dilê xwe ji gund derneketin. Ez piştê ku hatim girtin salkî neket navê gund şewitandin. Sebeb jî em bûn dîsa. Yanî sebeb ji ber Kurd bû, kurdewarî bû. Gundî tev ketin vê torê û gundî ji tev merivê hev in, tev welatparêz in. Gelek tekoşer jî ji gund derketin. Yê hevalbendê min, yê merivê min çûn. Hinek jê jiyana xwe dan, hinek jê hê jî hene 20, 25 sal e têdikoşin. Meriv tiştê pirtûkî, tiştê yanî kitabî, meriv kitaba dixwîne meriv dibêje de qer tişt rehet dibe. Yanî di kitabê de tu saetkî de Kurdistankî karî avakî. Dikarî welatkî avakî, welatkî xirakî lê di rastiyê de wisa ne. 30 sal e, 30 sal wey ez bi xwe tê de dijîm. Hêsan nine meriv xeyalê xwe ava bike. Tenê di mala xwe de jî meriv nikare. Wela di Kurdistankî de meriv zêde nikare. Yani piştê ku sînorê gund û bajêr ji min re qedexe bûn, ana sînorên Kurdistanê ê ku li Kurdistanê çêbûne. Ez diçim başûr û têmê, ez diçim rojava û rojhilat diçim û têmê. Di wê de astengî hene. Êdî em ji wê dirê ditirsin. Mesela berê em di nav qereqola de diçûn û dihatin wextê di gund û bajêr bû jî ana sînor in va sînora jî rabûne êdî. Lê di texmîna min de di xeyalê me de sînor hene. Hê jî hene. Em hê jî ji xwe ditirsin ji sînorê ku di xeyalê me de me de hene. Çunkî kes nikare pêşî li me bigire. Lê alî kurdî û kurdewarî ez kurdî zimanê kurdî pir normal dibînim ez taybet dibêjim divê polîtîze nebe. Çunkî pir polîtîze bûye. Polîtîzasyona ziman mala ziman xira kiriye. Yani tu rabî ji cîkî re bi yekê re biaxivî bêjî spas dikim ew ê bêje viya nasnameyek siyasî ye dibêje ez teşekkür dikim ew bêje nasnameyek ji gel e. Ew qas polîtîze bûye. Ev ya jî ev 10 15 sal belkî 20 salê dawî pir ziman xirab kir. Zimanê çêkirî çêbû. Ê ku eleqa wan û ziman, eleqa wan û kurdî kurdewarî bi hev tune bûn, rabûn bûn pisporê ziman. Ev ya ne ku ez sûcdar dikim. Yani yekê ku di kokê de, ez ji bo xwe jî nabêjim, di koka xwe de bi kurdî tenê zimanê kurdî ne, bi çand û huner û bi her tiştê, bi kurdewarî mezin nebe, ew nikare kurdî ne biafirî ne pêş ve bixe. Wallahî min dixwest ez bixwînim lê min. Kurdistana xwe ava kir bi hevîrê hilhatî yên destê dayikên Kurdistanê, wisa herhalde. Ez ê Kurdistana xwe ji devên derewîn yek bi yek kom bikim û li ser dilên azadîxwaza biweşînim yan jî başana nayê bîran peyv. Xwestka min ew bikan. Ew di dosyeya no de heye. Yanî têkiliya hevîrê hilhatî, hevîrê hilhatî hûn zanin, heta hevîrê hil neyê meriv nikare li tendûrê bixe. Tendûra dayika hevîrê hilhatî û azadiyê. Çunkî dayika hevîrê xwe hilhatiye. Kurd Kurd hevîrê xwe hevîrê wan hilhatiye, hevîrê azadiyê. Yanî haveyna azadiyê çêbûye û her hatiye li tendûrê jî xistine. Heta pijiyê ye jî yê ku nikare rake em in. Texmîna min da. Çunkî em her ranekin dişewite û ji xwe dişewite jî. Yanî li Cizîrê şewitî, li Amedê Sûrê şewitî, niha dişewite. Peyder pey dişewite li Başûr, li Rojava, Rojhilat, li her derê dişewite yanî. Ev wext hatiye em ne amade ne. Me giyana xwe ji wê ewkê re amade nekiriye çunkî hinkî tiştê dinê serê me de şîn bûne. Tiştên ku em pê xwedî nabin. Tiştê ku em pê xwedî dibin kor bûne hinkî di serê me de. Tiştê ku em pê xwedî nabin şîn bûne vana pêşiya me digirin. Nizanim ez bi xwe hêvîdar im. Çunkî nêzîkî 20 sala ye jî Kurdistan ava bîye ji xwe. Yanî dervayê mala min de. Gelek kesa di mala xwe de ava kiriye lê Kurdistan ava bîye yanî. Li Bakur nîvê dewletê di destê Kurda de bû yanî. Em qe xwe nexapînin yanî. Nîvê dewletê li Başûr ji nîvî zêdetir zêdetir di destê Kurda de. Roj Rojava dîsa şerê tê dan desthilatî di destê Kurda de ye. Li Rojhilat ez çûm ew jî tev digere yanî. Vana enê Kurdistan ava bûye lê di me serê xwe de ava nekiriye. Zanyar dibêjin du cara tişt têne avakirin. Yek tu serê xwe de ava dikî, cara duyê jî tu di rastiyê de ava dikî. Ê me di rastiyê de ava bûye, me di serê xwe de hîn ava nekirî. Zanî hê jî em di sînora re derbas dibin, em dibêjin em ji Tirkiyê derbasê Iraqê dibin, em ji Tirkiyê derbasê Sûriyê dibin. Na, em ji Bakurê Kurdistanê diçin Rojhilatê, Rojavayê Kurdistanê ya ji wê dirê diçin û têne. Ev ya hê min di wê wateyê de ku me serê xwe de çênekiriye. Û tişkî din ê jî ez bi xwe ji fiîliyatê wêdatir difikirim. Fiîliyat tişkî teferuat e. Yanî meriv gava ku ava bike kes nikare pêşê me bibire. Ez digerim jî gelek çiya li metropolê Tirkiyê jî ez li her derê bi kurdî diaxivim. Li her derê. Yanî ez diaxivim diceribînim kes bersiva min kurdî da da neda ez bi tirkî diaxivim. Ew normal e tiştê lazim hatî. Mesela Ez çûm Ewropa jî, li Almanya mesela Berlînê min bi yekê re axivî, bi kurdî axivî, bersivan bi kurdî da, min kurdî ew kir. Li Frankfurtê dîsa wisa. Li Stenbolê ez diaxivim. Û tişkî pir muhîm e. Vîya min di xwe de ceribandiye yanî. Tu bi dilekî baş, saf, yanî dilê orîjînal, çunkî orîjînalîteya me kurd e, tu gava ku biaxivî ê hember te qet te bertek nîşan nade. Tu zanî, qet. Gava ku tu polîtîze bikî, Tu zanî, tu wek desthilatîkî pê re biaxivî bi tirkî, bi ya bêjî mesela ez kurd im û ez bi te re bi kurdî diaxivim, ew bersiv nade. Ema tu normal biaxivî, dide yanî. Her însan xwezayîkî wî heye, yanî orîjînalîtekî wî heye. Însanê tirk jî orîjînalîte heye, gava ku tu bi orîjînalîte xwe biaxivî lê nakeve. Vê min dîtiye, min ceribandiye yanî. Tenê dibê wela tu li min biborînî ez nikarim, ez tirk im ez nikarim bi kurdî biaxivim ya jî ez îngilîz im ez nikarim bi kurdî biaxivim. Wekî zêdê wî tişkî tune. Tu gava ku biaxivî û tu gava ku kurd be jî hêz ji te digire. Yani min gelek ceribandiye. Mesela berçavka min şikiya bû li Stenbolê, Leventê ez çûm min got ez ê berçavka xwe çêkim. Min bi kurdî axivî, ew jî kurd derket, nas derket. Feyda wî ji meriv re heye yanî. Min kir nekir perî berçavkê Zanî yanî tiştê ji dil meriv bike ne tiştê wek mesela siyasetmedarê me ji dil nakin ez wî dizanim. Ez ji ber wî jî siyasetmedarî jî aciz im yanî. Siyasetmedarê me der tenê bi kurdî du peyv diaxifin paşê dibêjin wele li min biborin hew ê min. Piştê wî jî ji xwe kontakta tew gel jî çê nabe ji xwe. Yanî gel hêlîn hêlîn hêlîna meriv yanî hêlîna germ. Kurdî ye, kurdewar yanî hemêzê dayikê meriv hemêzê gel ji xwe kurdî ye. Dayik wextê bi tirkî diaxifin ji xwe mizelkî nizanin biaxifin yanî. Ji ber wî jî kurdî mifte ye yanî. Mifteya meriv e. Mifteya ku meriv li azadiyê jî derî veke, mifteya ku meriv li xwe jî derî veke, mifteya ku meriv li. Em bêjin derfetên madî jî derî veke. Yanî car heye bi derfetên madî jî ewk dibin. Derfetên madî jî mifte ji me re rave dike. Wekî ku min nimûneyê da got. Min li kê derê bi kurdî axifiye derê min natiye girtin. Ez vî bibêjim yani. Belê. Spas xweş. Huner hebe. Yaşa salon keze digerme nizam ke kudo herim kuro le demre durovere Dadım kurba xelke doylani kmin doy vafa goristena.